Partiya Demokratîk a Gelan, Partiya Herêmên Demokratîk, Kongresvaka Demokratîk û Tevgeraşina Azad li Amedê daxuyîniyek hevbardan û banga yekîtiyê li gelê Kurd kirin. Li hember zextê li ser HDP bi giştî li ser siyaseta Kurdan banga tekoşînê kirin. Hevserokê KCD Berdan Öztürk daxuyaniya Kurdî xwend û destnîşan kir li Tirkiyeyê li hember daxwaza wekhevî û azadiya Kurdan li hemû Tirkiyeyê şer hatiye îlan kirin bi destê desthilatiya Tirkiyeyê. Dem dema li hemberê faşîzmê avakirina demokrasiyê, li hemberê şer pêkanîna aşitiyê, li hemberê tecrîtê bi destxistina azadiyê. Bi du tarîkiyê çav bi çavan nakeverê. Dem dema berbanga herê nêzî ronayî. Dem dema dawî li anîna desthilatarî û koledariyê du sed sala hatiye ferzkirine. Em jî niha vê daxuyanîn ku ji bo hêviya azadiya gelê xwe em pêk bînin ji îro pê de li hemberê pergala faşîst bi hev re hilweşînin mil di mil da tekoşîna bi navber ya demokratîk heta em encam digin tê bikoşin. û hat gotin desthilatî hemberî Kurdan û Hêzên Demokratîk polîtikayên tepîsandin û qutûfandinê îlan kirine li Kurdistanê qirkirina siyasî, çandî û ekolojîk jî kirine meriyetê. Daxuyaniyê de balîdan ser li seranserê Tirkiyeyê ku her rojê beşek mezin a civakê li hember şerxwazan maqdûr dibin û Kurd û Hêzên Demokratîk demekî dijwar û li hember şerek bê pîvan rûrûmane. Öztürk got gruba desthilatara AKP û MHP wekî kabîneya şer tev digere çil hundir çi jî li Tirkiyeyê her polîtikayên şer geş dikin. Wî daxuyakirin bûyer û pêkûtiyên niha xistine meriyetê ji îşkenceyên salê notî bihirîne û wekî mînakşî avêtina ji helîkopterên ê du gundiyên Kurd bibîrxist. Wî îdia kir baweriya civakê ji edalet û hiqûqê jî nemaye, dad bi tevahî dibin fermana qesrê de bi awayekî bendewar û mubtela hatiye hîştin. Daxuyanî de balîdan ser rewşa Abdullah Öcalan ku li girava İmraliyê di tecrîdê de ye û hat gotin qada bêhiqûqiyê tê rêxistinkirin ji İmraliyê dest pê dike û ji ber van pêkûtiyan roj bi roj şert û mercên aştiyê jî li Tirkiyeyê ji holê radibe. Partî û Tevgerên Kurdan îdia dikin ku AKP û MHP dahatiya tifaqa xwe di şer de dibîne, herçiqas şer bidome xizaniya Gelan jî wê bixurabîne. Partiyan got ew li hemberê xîzan û hêjakirina gelê Tirkiyeyê banga hemû gelên Tirkiyeyê dikin ku rêxistinbûyîna xwe a civakî û demokratîk pêş bixin û tekoşînê bikin. Parlamenterên HDP li ser giringiya vê daxuyaniyê her wisa zextên ser HDP jî hizb û nêrînên xwe ji bo temaşevanên me wiha anîn ziman. Di notî de jî salên notî de li Tirkiye li Bakurê Kurdistanê dîsa vana çêbûn bi hezaran însanê Kurd gelê Kurd hatin qetilkirin lê eviyanê neçare bû ji wî ve geriyan îro jî ew wisa bawerim eviya demekî dirêj nikane eviya berdewam bikin ew gelê Kurd gav ji para navêtiye ew ê vê berdewamê dewam bike armanca me jî ve em ji para gav navêjin rêya demokrasiyê siyaseteka sivîl, siyaseteka eşkere legal bimeşînin çiqa ew bin astengî jî eviya bi ser nax. Demê paşê zaten me operasyonê hemberê HDP dit yani 2014 da êrişê li ser Kobaniyê dema te nava êrişa da mezedkî MHP HDP zêdetir wî şexewî demê vekîlê HDP êriş li ser wayê piştî 6 sala dîsa hemberê wa davekî vekirin û tevayî jî zêdetir bi sêset û dudiya da 302 yani bi muhebetê zêdetir vekir û tinava dosyê ji mezedkî bi rastî yani tişkî pêkenîne dema va êrişanat mezedkî dixwaze Kurda zêdetir tune bike. Mega de jî got dema de yek dikeva avê ya dikeva konjiya jî dikeva avê dema dixeniqe yek wî xilas dike dixwaze wî jî xura bixeniqîne zêdetir wî jî xura dixeniqîne. Mesele vê yani dema me HDP meze dike HDP demokrasiyê dixwaze, aşîtiyê dixwaze, yekhevîtiyê dixwaze dema li civaka wa mezedkî ji mirinê, ji kuştinê, ji zîndana tiştek ji gera neştî hem gelê civaka Tirkiye hem civaka Kurdistanê zêdetir neştî. Em bagavaziyê gelê demokrasî xwaz, aşîtî xwaz tevayî dikin were bi hev re em faşîzmê şûn da bixîne em bi hev re bi ser bikevin û civakê azad da bijîn. Ez Can Farqîn, Deng Amerîka, Amed.